Naveroka dîbeyta me li ser tehdîd û gefên Tirkiye li dijî Rojavayê Kurdistanê. Kurd tu caran ji bîr nakin bê çawa Tirkiye û çekdaran Efrîn dagir kirin ku nifûza Rûsan bû. Piştre derbasî Serêkanî û Girê Spî bûn. Ew jî dagir kirin. Ew jî nifûza Emerîkiyan bûn. Rûsya û Emerîka hêzên xwe ji wan navçeyan vekişandin û rê ji Tirkiyê re xweş kirin, êdî Tirkiye jî derbasî wan herêmên Rojavayê Kurdistanê bû. Kurdan şer kirin, şehîd dan, şer kirin, birîndar dan. Lê dîsa jî Tirkiye bi gotina xwe kir û dest danî ser wan herêmên Rojavayê Kurdistanê. Yanî Ne Rûsya, ne jî Amerîka, ne jî civaka navdewletî tu helwesteke cidî li hemberî Tirkiyeyê, li hemberî Enqerê nîşan nedan. Niha Tirkiye dîsa tehdîd dike. Êdî ew tehdîd in yan jî wê cidî êriş bike. Ev tehdîd û gefên Tirkiyê hinek pirsên din tîne bîra mirov. Çi ne ew pirs? Tirkiye tenê tehdîd dike yan jî ji bo ku pirsgirêkên xwe yên navxweyî bide ji bîr kirin weke kerteke tehdîdê bi kar tîne. Eger Tirkiye êriş bike wê Rûsya û Amerîka çi bikin? Wê weke helwestên berê nîşan bidin yan jî wê sînorekî ji Tirkiyê re deynin? Çi rê li pêşiya HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser hene ji bo ku ji van tehdîd û van êrişên Tirkiyê xwe rizgar bikin? Şam amade ye hêza xwe bi Kurdan re bike yek ji bo parastina herêmên Rojavayê Kurdistanê yan jî ji bo parastina statûya Rêveberiya Xweser. Şam amade ye qebûl bike yan na? Rêveberiya Xweser çiqas amade ye li gel Şamê bide û bistîne ji bo ku rê li ber wan tehdîd û êrişan were girtin?